Zêdetir em dê vê mijarê biheskîn ku di nava Sûriyê û Iraqê ji de hene. Rêz Newroz Swêco çalakvana siyasî ji Bochum ji Elmanyayê wê gel me de be bi rêka Skypeê. Rêz Newroz xatin Newroz ev demê baş zor spas ku hîn gel me dane. Carê li destpêkê ez vê rewşê biheskim û hema ji nîşkekê ve êrişên wisa yên pês yên DAIŞ'ê hene çi li Sûriyê be çi jî li Iraqê be li van navçeyan. Ev çi radigihîne? DAIŞ piştî demeke zor şanê nivistî yên razayî Dîsa dikeve ser pên xwe yan jî ev e pîlaneke destên derekî gel de hene? Belê êvar baş, spas ji bo vexwendina we. Bêguman ev yanî şaneyên DAIŞ'ê ê razayî li herêmê pir in û pîlanek navdewletî yanî pîlanek mezin li dor herêmê dirûtê. Hûn hemû dizanin yanî rola Dewletên mezin wek Îranê, wek dewletên herêmî di rewşa Sûrî de gelekî rola xwe dilîzin. Nerîna min de ev plan planek bêtir ji aliyê Îranê hat cîbicîkirin. Rewşa Iraqê a nesayî yanî nelihevkirina siyasetmedarên Iraqî xwestin destwerdanekê li Sûrî jî çêkin û ev plana han anîn cîbicîkirin. Yanî metirsî ev ê heyî. Dê master lê bên yan jî dê ji nav birina van şaneyên nivistiya bi sanehî be di vî demî de. Çunkî weke diyar roj bi rojê êdî hema tu bêjî ji nîşkê ve êrişên master ji yên berê dikin. Bêguman wê ev dewletên mezin yanî wê rola xwe bilîzin şanê wana di nav yanî Milet bi xwe jî li deverê hene, wana yanî wana çalak dikin her demekê bi demekê. Lê em karin çi bêjin ew hêzên ku xwe ana li Rojavayê Kurdistanê sepandine tên xuyakirin ku nikarin va kesana kontrol bikin, gelek cara bi alîkariya holên ereba tên berdan, gelek cara Bi hiceta wila destê wa di xwîna milet de tine wana tên berdan dibî em dibînin gê dîwarê Hesedê ev hêza xwe li ser xelkê sepandiyê hatî tên binkirin yanî hatiyê îxtîraq kirin çi ji aliyê Be'siya be çi ji aliyê Ereba be çi ji aliyê Daişa be her demekê û demekê em dibînin wana berdidin dî sibe digerin nav vê hêza hana û bi va karên qirêj radibin ji ber vê yekê em dibînin ew hêza Di ana xwe li ser xelkê sepandiyê jî nikare yanî berevaniyê di ber miletê me li Rojavayê Kurdistanê bi giştî bike. Yanî em kurt û kirmancî bêjin ev li zîndanê çêbî û ji derveyê zîndanê çêbî hîn dikine xetayê Hesedê û Mesedê hîn dibêjin ewan neşiyan rewşê kontrol bikin. Serê 100% ji ber berî ana wana bi xwe di çapemeniya xwe de belav kiribû, emîrekî DAIŞ'ê bi xwe girtibûn, gotibû plan heye, plan berî şeş meha hatiye hazirkirin. Madam gava ew li ser mîdya xwe vî tiştî dibêjin û û yanî rêkar li pêşiya vê plana han negirtin, bêguman wê destê wana bi xwe jî tê di hebe wê kesin di alîkariyê bi DAIŞ re re dikin, alîkariyê bi va kesên dixwazin rewşê xirab bikin, bêguman wê destê wa tê di hebe. Ev wana gotiye, serkirdeyê wana bi xwe derketin li ser ragihandinê û ev gotina han tekez kirin. Yanî wilo tê fêmkirin. Newroz xan madem mînosa tê digehin û weke tu dibêjî wan bi xwe jî we gotiye. Berjewendiya kê, kî ji aliyekî Hesede yan jî Mesede tiştekî wisa dike? Yani hema tu bêjî rêk ji bo çekdarên DAIŞ'ê di zîndanan de hatiye vekirin ku tiştekî wisa bête kirin. Serê 100% rewş li Rojavayê Kurdistanê ne rewa ye. Ême di nerîna min de ev dikeve xizmeta bêtir Îranê. Yanî em bêjin nebêjin îro kontrola Îranê li ser PKK'ê gelekî heye. Û PKK li Rojavayê Kurdistanê gelek destwerdanê yanî di herêmê de dike. Di nerîna me de bêtir dikeve xizmeta Îranê de gi pkk birêve dibin yanî lê ême ez di wê nerînê de me eger ne ji alîkariya Emerîka bû ev hêzên mezin wê plan ji wilo meztir ba wê rewş bêtir xirab biba lê bi alîkariya Emerîka taybet û belafirên wêna karîbûn vê ev ev bûyera gi ana li Hesekê qewimî kontrol bikin kekê min. Yanî em dibînin di alîkî de dibêjin em şerê DAIŞ'ê dikin û di alîkî de em dibînin zarokê Kurda direvînin. Bê tevî xizmeta Îranê û rejîma Esed ew kesên naxwazin gi rewş aram bibe û hûn hemû jî dizanin PKK destekê hin ê Îranê ye hin ê rejîma Esed li Rojavayê Kurdistanê naxwaze rewş. Aram bibe rastî û ev jî tenê bacaya wêna miletê Kurda tîne, zarokê Kurda tên şehîdkirin, dayikên Kurda tên yanî dilê wana tê şewitandin, em wilo rewşê dixwînin rastî. Wek wek çalakvaneke siyasî tu tu azadî her tiştekî dibêjî lê aliyê sêyem ez behs dikim ku Hesede yan jî Mesede ye yanî kesek nîne bersivê de lê ez vê carê pirsyarê ji bo aliyê wan ve bikim lê xwe gelek cara Hesede yan jî Mesede ew Yeke welatên zilhêz, heta Emrîka, Fransa, Elmanyayê gotiye, gelek cara dengê xwe bilind kiriye, dadgeheke nêvdewletî hebe vê pirsê çareser bikin. Çimkî di rastî de ev çekdarên giştî vê DAIŞ'ê li cem wana girtî ne, ji bo wana jî bargiranî ye, lê kes nehate deng. Baş e eger wisa be bo çi ewana daxwaz kir û heta nûke daxwaziya wana bi cih nehat tiştekî wisa bibe? Nerîna min de ev siyasetek şaş bi rê ve birin heta ana di dewletek ji 50 dewletê biyanî yanî hemwelatiyê DAIŞ îro li Hesekê taybet dimînin di wê zindana han de. Yanî gava te siyasetek meşandibe û te şerê DAIŞ kiribe ev çend salê wêna şerê DAIŞ kiribû ev dewletên mezin Piştgirtiya siyaseta wê nakin, mana wê siyaseta wana şaş in û ev ne ji Kurda tê xwestin ki îro bi tenê şerê DAIŞ ewana bikin û zarokên Kurda şehîd bikin, şehîd bikevin û dewletên hêzên mezin wek Emerîka, Brîtanya, Ferensa êdî civaka wana aram be, yek eskerê wana şehîd nekeve, tenê zarokên Kurda ji bo dewletên mezin şehîd bikevin. Ev nerîna min di siyasetek gelekî Yanî şaş meşandin çi Hesedê be çi Mesedê be. Ji ber vê yekê divê ew pêwendiya xwe li gel va dewletan nema qebûl bikin, divê ev DAIŞ'ên yanî xetara wana li ser miletê me heye cîkî taybet ji wana li çolekê çêkin, van kesa yanî bibin wê de û ji nav kesên sivîl derxin. Yanî gava dewletin mezin nikaribin Wana bibin welatê xwe jî divê çarakê dijwar bikin, ne heps û zindanê wana di nav kesên sivîl de bin û miletê me îro şehîd bikeve û dawiya Kurda tenê hîraseta DAIŞ'ê Bes Newroz Xan yanê aliyekê din aliyekê din tê gotin yanê planek jî hebûye tiştekî wisa bête kirin da ku welatên zilhêz taybetî jî Emrîka çunkî Emrîka zû hate ser xet da ku hoşdar bikin haydar bikin ji vê metirsiya hey Belke vê carê ev plana ser bigire, çareseriyek ji bo van çekdarên DAIŞ'ê yên girtî hebin. Yanî her welatekî xwe vegerînit, li cem xwe zîndanî biket yan jî siza bidit. Hîn gel planeke wisa hene yanî hîn dibêjin tiştekî wisa hebe rast be. Nerîna min de ana yanî di demek nêzîk de wê tiştekî wilo tune be heta çareseriya Sûrî yanî bi giştî neyê dîtin wê çareserî ji DAIŞ rê jî neyê dîtin. Nerîna min de wê wilo be rewş wê ne aram be her demekê û demekê wê planekê yanî wê çêkin li welatê me ji bo ji ber ku bercewendiyê wan îro li Rojavayê Kurdistanê hin heye û hin li Sûrî bi giştî heye. Ew bi xwe jî naxwazin rewş aram bibe. Ji ber wilo nerîna min de wê di demekê nêzîk de nikaribin çareserîkê ji vê meselê re bibînin. Temam. Xatûn Newroz Bêcû çalakvana siyasî ji bo ku em li Elmanyayê bi rêya Skypê digel me de bûn. Gelek spas bo Newroz xan.